Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Ruki Hazreti Cabir, sahabi Peygamber aleyhissalatu vesselam, Cabir-i Kure Abdullah, diyeceğim Hazreti Ali radıyallahu anhu. Hazreti Ali de sahabiya da en sahabi alim Hazreti Ali biye. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gutiye eşşehri almeyme Hazreti Ali dergahı almeye. Ruki dibe te cem Hazreti Cabir te cem Hazreti Ali radıyallahu teala anhu dibe ya Ali mi işev xavun ektit. Ez hatme xavun ağışta rabecim. Dibe mi xavun dit mi di gayi per mezin hebun ketun bineyt hine çileki küçük şirivan dixarın. Mi di ser minara put çêkiribûn ji devê wan puta agir davît. Mi hine bostan dîtin bostanê hîşîn ser hine çemê bêav bûn. Ber çemê hinek bêav hinek bostanê hîşîn hebûn. Mi di hine însanê nexaş hebûn diçûn serî didane însanê sax. Mi hespek dî mi di du serî û he sade dixwe başka karekî wî tune. Medî bendekî ji asîmana heta erdê hatibû dardakirî bû her kesî destê xwe davîte wî bendê. Mi du hefteyir dîtin mi di ji yuvayê xwe derketin berva asîmana çûn daha girî nezverîn. Mi qesrek dî mi di qesrekî wisa bilind e berva asîmana ye. Dora wî qesrê temam meymun û xinzîr dişin tenê. Dibe mi teyrek dît mi di asîmana da nazê bû hata erdê eva sahabî Peygamber aleyhissalatu vesselam Hazreti Ali ra dibêje. Hata erdê dibe careke wetê ew tey rabû berva asîmana çû serî wî teyrî tune bû. Hazreti Ali radıyallahu teala anhu dibe tarifa xewinatê ev e dibe. Zemanekî were ew gayê mezinê ku te dîtin binê wan çêlekê biçûk da şîr dixwarin. Zemanekî hinekî padişahî derkevin sade malê însana bixwin. Sade yê malê însana bixwin. Hinek padişahî derkevin yê sade malê însana bi zulmen bixwin. Ewan pûtê te ser serê minarê kileka camiya dîtin ji devê wan agir davît jî, ew jî zemanekî were camiya da qey yê ehilnîn ji îmamiyê ra yê bibin îmam. Yê derken ser minara, bê ilim, bê îrfan, bê kitêbiyê ji devê wanê agir bibare. Ew bostanê te dîtin bostanê hîşîn ser wan çemê bêav, ew jî zemanekî were hine alimê derkevin. Tu li zahirê wan mêzet kî yê da profesoriyê bikin, yê bê em ilahiyetçî ne, yê bêjin em alimin, yê însana ra din anlatmış bikin ama inancî wan tune. Fena Wehhabiyê niha. Fena Wehhabiyê niha, fena qismek niha cemaatçî derketine dirêjî mewlûdê dikin, dirêjî Qur'anê dikin, Qur'anê ser mirya nexûnin, xêra Qur'anê ji mirya ra tune. Hazreti Ali bir zemanekî were alimê derkevin, yê de alimtiyê bikin, yê bê em alimin, yê bê em profesorin, yê bê em ilahiyetçî ne, ama inancî wan tu zahirê wan mêzekî, yê bijin em alimin, tu wetil inancê mêzekî inanca ehlî sünnet cemaat bê ra tune. Ewan nexaşê diçûn serî didane saxa, ew jî zemanekî were feqîrê berderê zengîna têkevin qûrixê. Feranî anha, fena ew însanê îdara xwe nakin, berderê zengîna, berderê marketa, ku dibêjin filan derê hine tiştekî ucûz he, millet şev da dikeve qûrixê. Hazreti Ali dibe ew jî feqîrê li ber derê zengîna têkevine qûrixê. Ew espê ku du hev serî wê hebû sade dixwar, ew jî zengînin zemanekî were zengînê sade nan avê bixwe. Xebera wî ne şukrê hebe, xebera wî ne îbadetê hebe, xebera wî ne zekatê hebe, xebera wî ne sedeqê hebe. Sade yê bixwe.
Ew bendek ji asîmana wisa nazil bû hato erdê her kesî destê xwe davêtî ew jî İslamiyet e. Hazreti Alî dibêje. Ew her teyrê ji yova xwe derketin çûn daha nehatin, ew jî emanet yek jî soz e. Zemanekî were emanetê rabe. Kes kesî emîn nebe. Tu bigerî memleketa bigerî mervekî emîn nebînî. Sozê wisa rabe, sozê wisa rabe, tu sozê tu kesî daha nikarî emniyet bikî. Hazreti Alî dibe ew her teyrî çûne asîmana jî, ew jî yek emanet e, yek jî soz e. Her de ji dunyayê rabin. Ew qesra wisa bilind berva asîmana te got, etrafê wî da xinzîr û meymûn hebûn, ew jî padişahê zalimê derkevin. Ê zulmî li însana bikin. Ewan derdorê wan ew xinzîr û meymûn jî ew jî yardımcî wan in. Hazreti Alî radîyallahu teala anhu. Ew teyrê te got ji asîmana hat erdê mixewnê dadî, ji erdê we tê çû serî wî tu nebû, ew jî İslam e. İslamiyet e. Zemanekî were sade navê İslamiyetiyê bimîne. Şeriat hukmê İslamiyetiyê rabe. Tu ji kê sual kê bêje ez Müslüman im. Ama İslamiyet çi ye? Anayasa İslamî çi ye? Kê İslam e? Meriv ça bike dibe Müslüman? Şertê İslamî çi ye? Ev ya xebera ew jî tune. Sade navekî bi de serxweyî wisa yaşamış be. Hukmê İslamiyetê rabe. Ew xewnê da teyrî te got hat erdê we tê çû serî wî tune bû, ew jî İslamiyet e. Zemanekî were İslamiyetê sade navê wî bimîne. Hukmê wî temamî ê rabe. Tu li însana mêzev kî herkes dibêje ez Müslüman im. Ama İslamiyet hal û hereketê meriv da gerek gişkî de hebe. Şertê İslamî hene, tiştê İslamî Xwedê emir kiriye heye, tiştê Xwedê yasax kiriye heye. Meriv gere vana têva bike paşê bibe İslam. Hazreti Alî ji Cabirê kure Abdullah radibê, zemanekî were İslamiyetê sade navê wî bimîne. Hukmê wî tu li mêrîk mîzekî subê hetayî werî bêye İslam im, ama ne di muamela xwe da, ne di cînartiya xwe da, ne di xiberdana xwe da, tu tiştekî de eleqa û İslamiyetê çê nabe. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifûn ve selamun alel murselîn velhamdülillahi rabbil âlemîn. El Fatiha ma'as salavat.